Em navê te bêjin an nebêjin. Lê navekî balkêş e em dixwazin ne bi gotinekî tenê bi çend gotinê. Hêrîvan. Em Elî pêxînin bijin Hêrîvan Elî. Lê Hêrîvan tenê. Peyvekî balkêş e bala mirov dikişîne. Çi çi peyda dibe va? Yan te çawa peyda kir? Yan hinek ji te re peyda kir? Bavê min. Bavê min ji mir tê. Yanî navê me Gişewlo ye. Hêrîvan ji çemê Ermeniya Êrîvan hatiye û ji radyaya Êrîvan jî hatiye. Ev navekî çêkirî ye yanî. Paytext e ji Êrîvan? Eywa ji navekî çêkirî ye û Êrîvan xwe yanî bi soranî tê Hêrîvan. Ama ji Gula Hîro jî hatiye yanî gelek wateyên cuda hene jê re. Gula Hîro kengî çêdibe? Tu zanî? Na. Kîjan demsalê de? Gula Hîro di biharê de çêdibe. Yana? Rengê wan çawa ne? Şîrkî, benefşî. Ne? Yanî aravî ye, şîrikî ne? E benefşî ye, zimqî. Rengekî pir xweşik dide. Di nava sed gula de, di nava bi dehan gulîstana de rengê wê pir balkêş e. Wekû rengê te niha te balkêş te rojkas balkêş kiriye wilo. Spas Balkêştir bûye. Gelek spas ji bo te. Sağ be, spas dikim. Sağ be.